Çîrok û çîrvanokên Kurdan. Ev çîrok û çîrvanokên gelêrî yên dapîr û papîrên Kurdan vegotine bi sed salayek ku ji dev û guhan hatine roja me û di wêjeya Kurdan da cihekî gelekî giring digire. Şehîdên Emir, nivîskar û mamoste rojnameger Hüseyin Deniz piraniya van çîrokan ji nava gel bi rêka kasetên teybê berhev kiribû. Hinek ji wan derbasî ser kaxizê kiribû, hinek jî di kasetan da hên mabûn ku tam wê kêliyê de wê bixebitiyana li serê. Ew dem ji aliyê xayînên welêt ve û nokarên dagirkeriyê ve hatibû girtin û gulebaran kirin. Li wê derê şehîd ketibû. Ji ber vê yekê xebata wî ya berhevkirina çîrokên gelêrî nîvcoma bû. Weşanxaneya Aramê hemû nîvcomayiyên wî temam kir û ev xebata zargotinê derxist pêşberî xwendevanan. Pirtûka Şehîd Hüseyin Deniz ji çîrok û çîrvanokên Kurdan 160 rûpel e. Çapa yekem di sala 2018 de meha Hezîranê hate çapkirin.